Prensîpa pêncemîn, Desthilatdariyê ya Xwedê. Dema ku em rastiya Xwedê pêşkeş dikin, divê em ne li ser text û hêza xwe lê li ser hebûn û desthilatdariya Xwedê bisekinin. Berî ku em bibînin ku Pawlos çi dibêje û berî ku em watayiya vê prensîpê hîn bibin werin em hinekî li ser Pawlos bifikirin. Em di perwerdehiya wî di li ser peşarojê wî difikirin. Li ser xwe ev gotinên jêrîn gotin, dema ku wî ev gotin di namaya xwe ya ji Fîlîpiyan re nivîsî, li ber baweriyê reftarên xwe yên quretî nîşan da. Wî got, Eger yek difikire ku baweriya xwe bi bedenê bîne, mafê min yê sinetbûnê zêdetir e. Ew di roja heştan de ji nîrîjî da Îsraîl de ji eştêra Binyamîn hat sinetkirin. Padşahê Îsraîl ji kijan eşîrê bû? Saûl ew ji qebîla Binyamîn bû, Îbraniyekî ji Îbranî. Ez ne cihûyekî normal bûm. Derbarê şerîetê de. Ferisî, Ferisî di nav cihûan de wekî yê herî mezin dihatin dîtin. Bi vî awayî hin axaftinên herî giring in Îsayên li ser neguhdariya Xwedê û bin destiya wî li ser wan bûn. Ya dêrê li ser rastdariya ku di şerîetê de bêyî diwanî ye. Me bi gotinên din mîna ku wî bi gota ku ew heta radiya herî mezin li gorî qanûna Xudan dimeşe. Di gel vê yekê ew dibêje ku pozisyonê min û tiştên ku pê baweriya min dane min li gorî ku ez di Jesûsa Mesîh de me ne tiştik e. Em li ser paşerojê wî didomînin li Tarsûsê ku bajarekî mezin ê Romayî bû, Xwededî li wir zanîngehek hebû, felsefe xwendiye. Ew li Oraşelîmê ji hêla Gamaliyel ve hat hîn kirin ku mamosteyek mezin bû ku di jiyana Cihûyan de tê zanîn. Bi îhtîmalekî mezin Pawlos perwerdehiya berê bilind a gengaz wergirt. Hînkirîn û satotuwa wî ji nehêrîna gerdûnî ji yên şandiyên mayî, Petros, Aqûb û Yohenna hemiyan bilindtir bû. Mirovekî pir xwende bû. Ew endamê civata Sînhedrîn bû, ew koma 70 mêrî bû ku serwertiya hemû Cihûstanê dikir. Di warê perwerdê paşeroj û şiyanên di bihêz bû. Lê bala xwe bidine ku wî di beşa diduwan de ji Korintî re çi nivîsî. Bi navê min jimar yek ev beş dilmiziya Pawlos e piştî ku ew bû bawermend. Û gava ez hatim ba wî birano, ez ne bi bilindbûna gotinan û ne jî bi şehraziya hatim ku şahîdiya Xwedê ji we re ragihînim. Belê, eşkere ye ku ew bi şehrezayiya Xwedê hat û Pawlos bi rastî jî ev prensîp jiya. Ez vê prensîpê ji we re dubare dikim, Ji ber vê yekê em pêwendiya ku Pawlos li vir nivîsî dibînin. Prensîpa pratîkî ev e, Hêza Xwedê. Dema ku em rastiya Xwedê pêşkeş dikin, divê em ne li ser takt û hêsa xwe lê li ser hebûn û desthiltadariya Xwedê bisekinin. Ev neyê wê wetayê ku Xwedê şiyana me ya rigihandînê bi kar nayînê. Lê rastî ev e ku bawerî û guhêrdayîbûna me bi Xwedê ye û bi hêza Xwedê ya di jiyana xwe de em dikarin mizgîniya mizgîniyê û hêza mizgîniyê bidin ku jiyana mirovan biguhêzîne. Tiştê ecîb ev e ku piştî ku ew ji Korintî derket, bi rexneyan re rû bi rû ma û heta em Bandora serokên fîlozofên cihûyan li Korintî dibînin. Korintî bajarekî mezin bû jê ku gelek mirovên xwendan lê hebûn. Lê em bala xwe didin ku bandora wan li ser hin bawermendan çiqas e. Rastiya meselê ev e ku gava ew li wir bû ji bo nîşan û keremetên ku bi taybetî ji şandiyan re hatibûn dayîn piştgiriya şandî bû. Pawlos diviyabû ku ew di parastina xwe de behs bike û wî di nameya xwe ya duyemîn de gava ku gotinên jêrîn got. Beşa 12, ayata 12, Bi rastî biratên pêxember di nav wî de bi sebir û sebirê hatine çêkirin. Yanî dibêje tê bîra te? Te ez wekî bêaqil û qels bi nav kirim. Tê bîra te çi qewîmî dema ku min mizgînî belav dikir? Hêza Xwedê hebû, ne ji ber min, ne jî ji ber şîreta min, belê ji ber Xwedê. Ew ji wan re diyar dike ku ayetên pêxember di nav wî de bi her sebire, bi nîşan, ecîb û hêzên mezin hatine kirin. Her çend Pawlos Bi dilnizîmî çû ba wan, lê dibe ku di axaftinê de pirsgirêkek wî hebûye. Ser pêhatiya wî ya di Areopagos em di e feylesof ji wî re ewqas tirsnak bû ku gava ew hat Korêntî ew qels bû. Wî got ku carinan ew ditirsiya û ditirsiya, lê ew çi hêş dikir ji hêza Xwedê li ser wî bû ji ber nîşan û keremetên ku piştgirî didin mizgînê gelê Korêntî Îsa Mesîh wekî xilaskarê kesanê yê jiyana xwe qebûl kir. Ev me digihîne pirsek pir pratîk, kijan e? Her çend hêza ku di diyariyên çandiyan vê girêdayî yê bi gelemperî ji me re peyda nebe, çawa dibe ku Xwedê hebûna xwe û hêza xwe îro di hemî rewşan de aşkere bike? Ez yekem kes im ku qebûl dikim ku ez li ber wî radiwestim û hêza min tune ku ez wan kerametên ku Pawlos kiribûn bikim. Ger Xwedê bixwaze ez ê bikim, ji ber ku ev hêz bi kerema Xwedayî û bi peyxama Xwedayî ji alî vê Ruhê Pîroz ve ji wan kesan re hatiye dayîn. Lê ev yek çi bandorê li ser îro dike? Ez çawa dikarim bi hinkirina peyva Xwedê hêza Xwedê aşkere bikim? Ev bersîv bi hinkirina peyva Xwedê ye. Çimkî peyva Xwedê çi ye? Zindî û bi bandor. Di nameya ji Îbraniyên re hatiye nivîsîn, niha peyva Xwedê zindî û çalek e, ji ber şûrê di devî tûjtir e, ku kan û ruh ev û mêjî ji hev vediqetîne û diyar e, fikir û niyeta dil. Ev yek ji tiştên herî teşwîqkar ê ku em dikarin di ragihandîna peyva Xwedê de pê bawer bin. Gotina Xwedê bi bandor e. Em bala xwe didin yekî mîna Billy Graham, dema ku wî mizgîn dikir, wî gelek caran bi hêsanî digot, Încîl dibêje, Încîl dibêje û Xwedê çawa bi tenê şehrazayiya Xwedê bi kar anî da ku mirovan bîne ba Îsa Mesîh. Helbet ev ne hinjiteke cahîlî ye, Yê ku ne jî tê watayê ku perwerde şaş e. Ji ber ku Xwedê perwerdeyê bi kar tîne. Em ji bo vê mijarê ji Xwedê re spas dikin. Em ji Xwedê re spas dikin ji bo kesek mîna Lewîs, ateîstek ku Mesîh nas kir û ji hêla Xwedê ve wekî Ramanwerek ku dil û hilsê xwe xistiye bin bandorê ruhê Xwedê heta bi kar anîn. Lê bi rastî ev ji bo her yek ji me derbas dibe. Tenê di ragihandina peyva Xwedê de hêz heye. Di peyva Xwedê de hêz heye. Tiştekî din ê pir ecîb, em wî ji mirovekî pir xwende nas dikin û navê wî Doktor Francis Schaeffer. Ew ji cîhana me ya dinyayî derket û Xwedê ew bi kar anî. Ew kesek pir jêhatî bû. Di warê felsefê di xwediyê zanînekê berferî ye. Wî pirtûkek biçûk bi navê Parêzvanê Dawî nivîsî. Bikaranîna peyva apologetics bi tenê tê wataya rêyek ji bo parastina baweriya Xrîstiyan. Parastina tiştê ku em pê bawer dikin rêyek e ku îsbat bike ku ya ku em pê bawer dikin rast e. Wî navê kitêba xwe kir Parêzvanê Dawî. Û ew navend li ser duaya Îsa ya Yuhenna 17 bû, Îsa di rê de bû ku canê xwe bide. Ew di rê de diçû baxçeyê Getsemaneyê. Şandiyan bi wî re bûn. 11 şandiyan cuda êdî bi wan re nebû. Wî di duayê xwe de wiha got, Ez ne tenê vana, lê ji wan ên ku wê bi gotinên xwe baweriyê bi min bînin jî daxwaz dikim. Îsa ji bo van yazdan dua kir. Wî ji bo hemû kesên ku dijber wan baweriyê bi Îsa bînin dua kir. Ji ber ku em li vir in, ji ber dilsoziya wan a di pêkanîna peywîra mezin de em li vir in. Îsa di duaya xwe de wiha got, Ez ne tenê ji bo van dua dikim, lê ji bo yên ku bi gotinên wan baweriyê bi min tînin ji dua dikim, da ku hemû dibin yek. Di Korintî de pirsgirêka herî mezin çi bû? Dabeşkirin, ji ber vê yekê Pawlos dest pê kir çarirkirîna vê pirsgirêkê ji ber ku ew pir bingehîn e. Da ku ew hemû bibin yek, çawa ku tu bi min re yî û ez bi te re, da ku ew jî bi me re bin yek, da ku dinya bawer bike ku te ez şandime. Ma tu giringiya vê yekê dît? Dua di dawiyê de wî ji bo yeketiya di navbera şandiyan de û di nav me hemûan de û ji bo Korintî çima? Ji ber ku yektiyê bi mucîziyê ye, dinya bawer dike ku Îsa Mesîh ji Xwedê ye. Şorovekirina vê wetayê ne hêzan e, lê ez piştrast im ku Xwedê di bedena Mesîh de yektiya xwe bi kar tîne da ku ji mirovan re îsbat bike ku Xwedê di Mesîh de bû û dinya bi xwe re li hev kir. Ji ber vê yekê yekîtî pir giring e. Ji ber vê yekê Şeytan hewl dide ku vê yekîtiyê xira bike û ji ber vê yekê Pawlos li ser dêra Korintî xem dike. Xwedê dikarê kengî bixwazê mucîzên bike, lê wekî me berê jî got, ev diyarî ji aliyê Xwedê bi xwe ve ji bo piştgiriya mizgîniya Îsa Mesîh hatine dayîn. Ez nikarim avê bikim şerab û ez nikarim kesek ji mirinê rakim. Ger Xwedê bixwaze ku ez wiya bikim, ez dikarim. Lê tiştik heye ku ez dikarim bikim, ew e ku ez dikarim peyvê hîn bikim û ez dikarim alîkariya afirandina laşik bawermendan bikim ku ji Jesûsa hez dikin û ji hev hez dikin. Xwedê dibêje ku ev hêz wek zivirîna avê şerab heye. Gava ku em vê yekê dibînin, em mirovên bêkalît dibînin ku ne jî bawer dikin ku Jesûsa Mesîh Kurê Xwedê ye. Min dît ku ew ketin cihek ku mirovan tê de hezkirin û cesaret dianîn û tê de peyva Xwedê dihat gotin û ew derketin, ya ku ew bi Xwedatiya Îsa Mesîh bawer dikin. Di hezkirin û yekitiya de hêz heye û di peyva Xwedê de ev e ya ku Xwedê dixwaze ku em îro bi taybetî bi kar bînin da ku mirovan îqna bikin ku Îsa Mesîh ew e ku ew dibêje ku ew e. Ev hikmeta Xwedê ye. Werin em li ser vê prensîpê bifikirin û bijîn. Gava ku em rastiya Xwedê pêşkeş dikin, divê em ne li ser takt û hêza xwe, lê li ser hebûn û destdariya Xwedê bisekinin.